Roj baş. Hevalên hêja temaşevanên bi rûmet em carekê din li ser ekranên Arwar TV bi hev re ne. Hevalê hêja îro rojeke girîng e. 21 Sibatê weke tê zanîn 21 Sibatê roja zimanê dayîkê ya cîhanê ye. Beriya her tiştî em roja zimanê dayîkê ya cîhanê li hemû gelê xwe pîroz dikin. Mêvanekî min ê ezîz heye, kekê Subhî Özgen. Kekê Subhî tu bi xêr hatî. Merhaba, kekê Ahmet û temaşevanê Arwar TV û hemû milletê me Kurdistanî silav ji we re. Hevalên hêja hûn dizanin di demê borî de jî me bernameyeke bi kekê Subhî re çêkiribû. Bi xwe bi zimanê Kurdî re ji nêz ve eleqedar e. Em dikarin bêjin niha li Tirkiye bi taybetî yê ku li derbarê zimanê Kurdî de herî zêde kar û xebatê dike, yek ji wan kekê Subhî Özgen e. Weke ku îro roja zimanê dayîkê ya cîhanê ye, bêguman em ê li ser wateya zimanê dayîkê dîsa bisekinin. Lêbelê di pir bernameya da em li ser wateya zimanê dayîkê sekinîne. Bi taybetî em îro bi kekê Subhî Özgen re dixwazin yani li ser kar û xebatê ku divê ji bo zimanê dayîkê bê meşandin bisekinin. û kar û xebatê ku heya niha jî hatine meşandin em ê hineke şîrove bikin. Li ser vê esasê bi taybetî divê roja girîng de ya zimanê dayîkê de em ê li ser hin xalên girîng bisekinin. Kekê Subhî roja zimanê dayîkê ya cîhanê bi taybetî weke tê zanîn bi giranî Kurd vê rojê pîroz dikin. Ji gelê din pir zêde em çalakiya nabihîzin ku roja 21 Sibatê de roja zimanê dayîkê ya cîhanê pîroz bikin. Çima ev taybetî ji bo Kurdan ev roj girîng e? Evet. Ev roj wek hinek rojê dinê lê ev roj ji bo me Kurdan girîng e ji ber ku nêzîka heftê salî li Tirkiye zimanê Kurdî hate qedexekirin bi kanûna bingehîn kanûnan hate qedexekirin û xeynî wî jî bansalê dawî çiqasî qedexe ji holê rabûbin jî bi awakî fermî lê wek fiîliyatê da bandora qedexa dome alîkî dinê da statiya zimanê Kurdî hê li Tirkiye tinîne hê yek dibistaneka serete da dersa Kurdî li Tirkiye tineye û hinek tişê dinê yanî merivana hemiya bîne bahev ji bo Kurda helbet rojekî navnetewî rojekî cîhanî ji bo ziman zêdetir ji bo me Kurda girîngtir e. Belê. Kekê Subhî tu bi xwe li İstanbolê jiyan dikî, parêzerî û çalekî em dibihîzin bi taybetî ji aliyê te ve tên meşandin û her wiha ji aliyê rêxistinê ve tê meşandin. Hezkurt ve di van rojên borî de çi çalekî di bernameyê we de hebûn we çi girtibû rojeva xwe? Belê. Li sîstema perwerdehiya Tirkiye'da van rojê ku bihûrî van roja meriv ji bo sala were dikaribû mafê meriv hebû mafê dê û bavan hebû ku dersa bijare hilbijêrin. Di Tirkiye mafê dersa Kurdî tenê di dibistanê navîn de heye û em bêjin Wezareta Perwerdehiyê tifş dike derra gihandin di nava em bêjin heftekî da dehekî da mer dê û bav ger bixwazin diçin formatîce dikin ji bo sala were dersa Kurdî jî sinifên Kurdî jî polên Kurdî jî vê bibin. Li gor wan tercîhan li gor wan bijartina Wezareta Perwerdehiyê jî di nav mamosta da mamosteyên Kurdî jî tayin dike
ساڵێم بەرێ وەک زانین هەبێک دەحە مامۆستەی کوردی دکردن کادروی و مافی دەرسا بژارێکی 2012 بردا هەیە لێ مەخابن ئەم کوردجی تێرخوایی لێ دەرنەکەتە و دەولەتێکی باش ئەو ماف بکار نەئانیە مەدی دەولەتی وی کارا باش بکار ناینێ و ئەم ببێژن سازیکی خوایل وی مافی دەرکەوێتینێ پشتی دامەزراندنە حەز کوردێدا و ئیسال دو ساڵا چارە ئەم دوی واریدا خەبات بکن کامپانیا چێ دکن چالاکییا چێ دکن بالا ڕایە گشتی بالا دێ و باوا نەکشاندن مافەکی ئەوها هەیە و دێ و باو ji bo zariyê xwe herin bijêrin sala were wisa-kî pol têvêkirin me di vê çerçoveyê da îsal jî broşur belav kir belava nivîsandin belav kir û hema tê wisa-kî kirin li ser medya civakî ji xeynî wî me ew belavekî xwe dane birin malbata dayîk û bavka me dan wan kargeha û çend xebatiyê li derva kirin yek wan jî me li qada Esenyurtê İstanbulê kiribû û me çend hevalê rêvebir û dildarên zimanê Kurdî cilûbergê Kurdîn jî li xwe kiribû û daxuyanî dabû wisa-kî bela kiribû wisa-kî jî zêdetir hal hatibû kişandin. Peki, yekî Subhî ev yani çalekî ku hûn dikin taybetî ji bo ku xwendevan dersê Kurdî bibijêrin û malbat zarokê xwe teşvîk bikin ku biçin dersên Kurdî û Kurdî fêr bibin tesîrekî wisa çê dike di nava gel de bi taybetî ez giring dibînim yani ji bo Kurdê me ku li Îstanbulê jiyan dikin ji ber ku ji welat hinekê qutin lêbelê wekî me yê li Avrupayê jî pir zêde dûr jînînin mesela li Avrupayê bi taybetî di nava Kurdan da hewldaneke wilo pir girîng ku malbat zarokê xwe teşwîq bikin biçin dersên Kurdî yan jî Kurdî fêr bibin kême li İstanbulê ev çawa ye li Tirkiye alîkî da bandora ku bi sala ji bîr nekin ew çalekiyê ku hûn dikin weke hez Kurd weke şexs weke Sûriye ku hûn dikin ew ewa xwe digire yani em bêjin jê berhem digire nagire yani faydeyeke derdixe olê min fehm kir erê min ez tê gehiştim alîkî da bandoreka ku bi salan Kurdî hatiye qedexekirin hê ew tesîrek li ser însanê me hene alîkî da jî hayî kesî ji vî mafî tune bû vêgav jî vêgav em car da partiyên siyasî hevdîtin wara dikin an komela dikin em bibêjin serekê partî şaxa partiyekî ye an wekîlekê piranî wekîlê Kurdan jî ji me sakirine ku mafekê ew heye ji 2012 heta niha heye bi xêra çalakiyên me bi xêra daxuyaniyê me û em bibêjin bangazwaziyê me ya têhîn kirin ya tabii tişkî alîkî da jî trajîk e ya ecêb e yani lê tesîrekî çê dibe tesîreka xasî ku ez dixwazim hê çê nebiye muqabil yani min dixwaz piştî salkî di sala da êdin ev yani ev pirsgerek piranî çareser bibe ji xwe salê berê di forma da mafê dersa Kurdî nîşan nedida em bibêjin li Stenbolê me hevdîtin kir bi walîtiyê ra bi Midûriyeta Perwerdehiyê ra me nameşiyan de Wezareta Perwerdehiyê cara yekemîn par formên standard hatin çêkirin û li ser daxwazê me nivîskî û hevdîtin cara yekemîn par ev maf kete e-dewletê yani dijital jî vê bijartin di nava xelkê da jî elbet bandorekî çê dike lê qasî ku ez dixwazim nîne ev jî sebebê wî hene yani van sebeba jî dibe merv li serê bisekine û dibe yani di vî warî da sazîn partî şexs berpirsyara bînin cî ji ber ku mixabin me ez bi xwe jî bi sala me vê berpirsyariya xwe naniye cî di vî warî da me rê yani neçûne lê en hindik ya çawa bû mesela salê berî mamostek di mamostek kirine qadrê par pêncih mamostek kirine qadrê
fazla hem mamosteyê Zazakî 35 hem mamosteyê Kurmancî tevî hev 5 hem mamosteyê Kurdî kirine kadroyê ev jî alîkî da jî hêviyê mexort dike. Yani ev tenê ev li İstanbulê. Na li hemû Tirkiyeyê mixabin. Salê berê hevkî de hev dikirinekî. Yani li Hatta hemû hinek sal hebû. li Hinek hemû sal hebû qet netkirin. li hemû Tirkiyeyê anha çend hev mamoste bi taybetî girtine kadroyê mamosteyê Kurdî yani çi zaravayê Kurmancî ve çi yê em bêjin Kurdkî ve. Erê. Min hejmara xulbaxwe vêgav nenivîsiye lê ne şaşmim 132 hev mamosteyê Kurdî hetana tenê kirine kadroyê sala çûyîn 5 hev kirine carê yekemîn bu ev xwazê kirinekî. Ji bo vîya jî tabii dibe meriv daxwaz bike. Yani car cara em numune namey numune li ser medya civakî an rûbirû jî însanan re dibêjin em dişînin em vê wî jî vana bişînin. Ji berkirina çi nakeve qeyda devletê perwerdehiyê. Ez vêya bêjim mesela 2021 da sê hev mamoste tenê kirbûnekî me nerazîbûna xwe anî ziman û bi nivîskî serî lê xist me got zêdetir bikine kadroyê wan jî bersiv dame û bersiva wan sikinandiye fermî bersiv daneme gotin em li gora plansaziyê li gora planiyê li gora tercihê bijartinê em dikin. Vêya jî tabii kêmasîka civata Kurda bû. Em vêya jî car carana dibêjin di pişt van xebatê me û tek ne xebatê min ne xebatê hez Kurdê dildarê zimanê Kurdî saziyên Kurdî jî bere bere vî warî da hewl didin lê gelekî lewaz e kêm e. Em bibêjin yani heta niha care yekemînê îsal Partiya Hüdaparê ji wî dersa Kurdî wan jî xebat kir. Partiyên Kurdistanî em bibêjin Hak Hak PSK hinek xebat dikirin lê ew jî pir bûn. Em bibêjin Par Hak Par hat tevî me bela kirin. İsal Partiya Welatparêzê Kurdistan hat lê ji xeynî wî xebatê têr kesî nekir. Yani carna em bêjin daxuyanî hinek didin an ser medya civakî parvetkî qet bana têr nake. Pêşê me çi gotine? Gotine kirinek ji hezar gotinî çêtir e. Dibe em îlem bixebtin. İlem nîşan bidin. Rast e. Yani mixabin hin partiyê me Kurda hin rêxistin yani derbarê ziman da carna hin tenê tiştê ku xwe nîşan bikin dikin. Yani ji pratikê zêdetir tenê işte bira bê gotin ku ew jî tiştekî ji bo ziman dikin. Ez dixwazim agahiyeke hûn bidin yekê subhê. Mesela em bêjin li Tirkiyê an jî li bajarên Kurdistanê keseke bixwaze bibe mamosteyê Kurdî divê çi bike? Mamoste li Tirkî di 5 zanîngeha da üniversiteda 5 zimanê Kurdî hene. Belê. Hatta li hinika 5 bilind jî hene. Ew ka em bibêjin wexta ketin sınava üniversiteye pêşbirka üniversite di wêrê da wan beşa bijêrin û bixwînin hem dibine mamosteyê Kurdî hem jî tabii di varê dîroka wêje ya edebiyata Kurdî her alî da xwe pêş va dibin. Yani em vana ji civanê xwe tabii tavsiye dikin bira ew bikin. Di çend hev zanîngeha da niha ev di 5 heva da di beşa da li Çewlîkê û Dêrsimê 5 Zazakî hene û li Artukliyê li Mûşê em bibêjin li Dîclê Diyarbekir jî 5 doktorayê 5 bilind jî lîsansa bilind jî heye li Artukliyê jî heye. Yani vana tabii em daxwaz dikin em ê di nêz da serî li zanîngehê Stenbolê xin ez bi xwe ez ê lêxim û li em bêjin ew ka jêra divên yûk yani kurula bilinda lejna bilinda perwerdehiyê dibe sanî me serî li wan deraxin em bibêjin Kurd li kêrê zêdene li İzmîrê li Stenbolê li Enqerê ne tenê Kurd jî bira Tirk jî xwînin wan beşa gere meriv daxwaz bike. Meriv bibêje ki em dixwazin ferskim li Stenbolê zanîngeha Stenbolê jî van beşa bibin. Evana tabii meriv dikare wek bendevan wek netewî vana bixwaze. Peki evya heye mixabin beşên ku beşê mamostetiyê qedan dine jî bûne mamoste
formasyona van hene nêzîka 2009 mamoste hene mixabin devletê hetana kar nedaye. Yani eviya jî pirsgirêkê mezin e. Yek wê beşê qedandine û bûne mamoste lê belê ji wan re qadro tune hene ne? Yani nêzîkî 10,500 kesa te got. Yani eviya heye yani misal ana em meçi daxwaz kir em ji bu em bibêjin îro 21 Sebatê roja zimanê dayîkê ya cihanî mesela di nameyê me de em dişînin Wezareta Perwerdehiyê û Serokkomariya Tirkiyê de em dibên êdin hewceyê em dixwazin bira Kurdî zimanê Kurdî be dersa mecbûrî. Cara yekemîn em ya me anî rojava raya giştî û em dixwazin hemû netewê me bê yani Kurd, Türk, Partî, Sazîn, Komel vê daxwaza bikin. Eger heta dersa Kurdî nebe mecbûrî ji xwe hinek bahane hinek sedem dibin ku medûriyetê hinek dibistana kolê Kurdî ve nekin. Ji xwe wisa dibêjin ki mamosteyê Kurdî tinîne dêw bav daxwaz bikin jî daxwazê wan nakine xeyla. Yani em dixwazin devlet înî dibir da berpirsiyariya xwe baş bikar bîne û dersa Kurdî ji bo Tirkan jî ji bo Kurdan jî bike dersa mecbûrî. Eger neke dersa mecbûrî ji xwe evê mamosteyên Kurdî jî cih nebin evê em hakî yani bir mafa li ser kaxiz li ser kanûn evê heve ama di fiiliyatê de jî wek tune be evê wisakî bidome. Peki hêviya we heye ku ew bê qebûlkirin ew daxwaz? Hêviya min helbet hêviye yani eviya li ser me ye li ser we ye wek em van xebatê ku dikin wek ti rojnamevan ti berpirsyara xwe bînî cî wan name ti jî bişînî Serokkomariya Tirkiye re bibêjî ki ez dixwazim êdin zimanê Kurdî ve zimanê fermî rojnamavê dinê bişînin siyasetmedar bişînin evê wisakî bibe em Kurd nêzîka belkî zêdetir bin nîvê devletê ne nîvê nüfusa Tirkiye ne lê em berpirsyariya xwe nayînin cî ez nayînim cî tu nayînin cî Ehmed nayîne cî ev nayînin cî ê ku siyasetê dikin qet û qet nayînin cî evê ku siyasetê dikin binêrin partiya en mezana ku Kurd yani ray din nêkê ji xeynî AK Partiye Dem Partisiye çi dike ji daxuyana zêdetir ji bo dersa Kurdî ji bo mamosteyekî Kurdî bikeve cî damlakî xebatkî nake we 3 sal em hevdîtin dikin en zêde me partiya Demê ra me hevdîtin kiriye û me daxwaz kiriye ku fiiliyatê de hûn jî daxwaza mafê zimanê Kurdî bikin bira ve zimanê fermî ve zimanê mecbûrî ji xeynî daxuyanê mixabin xebatik nekirine ji wê bûnê em van enî ez bînamijî carda diçike êsal ez meşiyam çûm Enqerê hevdîtin me grubê partiya Demê ra kir em bibêjin Meral Danişbesar birêz Meral Danişbesar ra kir evkê berdevkê wanê komisyona ziman ra kir min înî digot evê îsal xwe binêkê eger ku partiya Demê xwe bida ser dersa Kurdî ara vê evka vê tesîra bişaftinê jî palisya bû înî ji devletê ra jî bahane mazeret nedima wan jî karike bi xêr bikirin bêgam ji bo zimanê Kurdî hetanî niha mixabin gavik navêtine navêtine ji daxuyanê zêdetir çi dikin tiştî nakin dibên em der perwerdeyê dixwazin em jî perwerdeyê dixwazin em üstelik di rêzikname xwe de me gotiye bira zimanê Kurdî ve zimanê fermî yani me ji wan zêdetir tişt gotiye dibên em wî dixwazin lê ji dersa bijare de hatta van salê dawî boykot kirin ev ya tesîrka zêde di ser evkê kir yani ser xebatka yani bu seremka ne baş van salê dawî jî îsal jî gotin em jê xwe dûr dixin jê mesafelînê Valla ayve şerme yani bira ini dengê min ez xwe van car dibêjim yani win dibên em jê mesafelîn ama win hakî xwe nêzî bişaftinê dikin xwe hêzî bê statiyê dikin bêka zariyên Kurdan heftê da 2 saeta dersa Kurdî bijêrin baş e an qetine ve baş e yani viya fehm nake ez viya fehm nakim ya van siyasetmedara yani ev çi ye yani ini ji bo me ji bo hemû Kurdan şerme devletê mafik aniye binê li Katalonyayê mafa dersa bijare anîne xweynê derketine xelkê werê piştî 3 sala da biye zimanê mecbûrî fermî
Ya aliki da satya zamanı metne, aliki da enfişaftın ortaya vek lehil sermaye, vek affedersin. Yani evka le ev haki tek roje evki ana roja zamanı daki temne evki partiye kurda hammu ev piroz dikkat perverdeya bu kurdi fazıl. Lej bu mamosteki kurdi teme kar hamik xabat kesi tinine. Tinine ay beşerme, biradegi menher hammiya. Belki rivan خوزي وان بشوته aynı o hakim استفهم دكم كاكي الصبحي ومافي تاجي هي يعني ama se beni از دبينم تو هناك تجابوي وتمافتاري keki Ahmet ez yap vejim ez Paris'erim ya karım jinine bu zaman xabatan elbette berpersiyariye menajilli ve devleti de meclise ve devleti zamanı Kürdirat o zamanı ne nas yani me bu xud 2020 da raxwazname şiyan jmara ya biguherin avli bir e-mail şiyan cevap nedamı post şiyan cevap nedamı meçu kirqayda devleti faşi kabul nekrin meni doz vekra me parsi partiye HDP me parsi me go gelo niviski ve seriyle xistekum nevejin zamanı nas bersevdan min gotinna biz cebi parsi gotinna min rabu doz vekir yani evya havceye em berpersiya baş bininci. Bega mesela meclise de vekili HDP haber dedim baş ezvan piroz dikim carcana Kürdi haberdi. Mesela me daxwaz kir edim Kürdi haberdi. Nivisiye xo karın da axaftara xo be Türkiye bikin teslimi van bikin. Hammu Kürdi haberdi. Ev gotir mefham nekim vejin avve me biniviski dabra. Mesela yani eğer ku em bivêjin bi salaya HDP di meclisê de serê ewl da îtiraz kiriya doz vekiriya an bi gota em zamanê Kurdî dixwazin binê ev mav heye ya devletê di sîstema li gor Türkiye Avrupa Birliği iktisab çêbibe ev rê gav aniye Partiye Kurda boykot kiriye ya neyfem kirin yani ev ya binê em xebatê bingehîn dikin me xebatê hes Kurdî dar nişandan ku xebatê evha gere bê kirin xebatê kargeri yani idari çiye gere merv serî li qurumka devletê xe bibêje ki ez bî mafî dixwazim an min vî tişda wî xeletî dikin me heta na negotiye em rê nîşan didin bikin hindik ew dikin car cara yek ew dike yani hewceye ev ya ê ku dengê me diçe ki herkes bike ne hewceyê parêzer ve ne hewceyê rojnamebane ne hewceyê ku profesör ve an karker ve ev ya berpirsiyariya me hemûyê zimanê Kurdî yani bê statya zimanê Kurdî gere ji bu me hemûya ji bu hemû Kurdan rûreşî kîle ya ev potansiyela me hebe û em tenê devletê rexne bikin rêzê ve sîstemê jî belî ye meriv dikare doz veke meriv dikare serî lêxe nanî jî meriv dikare doz ve bike evî bibe lê em baş nakin em wî jî dibêjin elbette vê devleta zilm û zorî li ser me kiriye suçdar e İnkarî kiriye, asimilasyon kiriye, her tişt kiriye. Li em wan çaxa em bibêje xebata me tinebu am rê nizabûn an li ana em dizanin ve nîşandin ve teknolojî heye ve rê û rêbaz heye û ez ji xwe dixwazim wê bin me nîşanda. Ez ji karê xwe yê parêzeriyê fedakarî dikim jin û zariyê xwe fedakarî dikim em qasa xebat dikim wexta dersa bijare rojê ez di 3 saata carda raza ez wek affedersin xulam min çû bi destê xwe ji matbaayê tişt anîn belabok anîn û min bela kir min got ku hewceyê carda em ji bo zimanê xwe xulatiyê jî bikin bo hakî hewceyê em ji hev sûd ve bigirin mixabin nakin yani niha var mesela ana ders biri ana helbijartın te dibe em li kêjan bajarê Tirkiye dijin birabijin em Kurd ji partiya re bibêjin ki em hizmetê giştî zimanê xwe dixwazin mafê me heye em dixwazin partiya ku ew wî taahhüt neke programê xwe em ê ray nedî kêjan partî ve birabe ve em biya bikin em bixwe em hez Kurd yani vêga me qerar ki nedaye lê fikra min wisa ez şexs ez ê wisa bikim yani pîvana min ev ê viya ve ku di nav bernameyê wan da Kurdî tune be Partiyên Tirkan Kurdan eger armanca wan net neve hizmetên giştî jî bi Kurdî nekin çünkü em viya daxwaz dikin me çû belediya şarederiya Stenbolê ziyaret kir pê payîzê me binivîskî ji wan re got
حتی آنها به نکری ام دخوازن خدمتی گشتی به کردی بکن ام ببیجن چاره یعنی بانگوازی به کردی بیکرن ام کردا 5 میلیون کردا استانبول دیجین رایدان اماموğlu نکار بیجه اوکی نبروز پیروز به ایدیا و جزا و پیروز به مبارک به زمانی کردی نکر مقابل yani em via gerez xora bikin pîvan bikin xetka sor û ew xebeta me jî heye em kîjan îtimala partiyê ku bên ser sara deriyê em bibêjin İstanbolê ji bo İstanbolê xeber din wek ez İstanbolê dijîm em ê wisa kî bibêjin em ê gazî wan kin ku hatin civînê me rêve ew kê wan namzetê wanê şara deriyê em ê bibêjin em van xebata dikin çima dikin ji ber ku zimanê Kurdî hatiye mavî bin pêkirin me heta van xebata kiriye em ê evka xwe dêne berçavê xwe slayta xwe vîdeo xwe dêne berçavê wan û em ê van daxwaza dikin ji wê em bibêjin xirêşa da Kurdî jî bira hebe em bibêjin van dixwazin ger hûn bikin kerem bikin bibêjin em jî li wê gorê raya xwe em ê bidin dengê xwe bidin gerem viya bikin em bi xwe em ê wisa bikin dirêjkire divê bikin Peki Sophie nat maftari van tişta beje û divê jî merû daha zêdetir jî bêjin bixabin partiyên me yani yê ku bi taybetî li Tirkiye kar û xebatê dikin ez navê wan naxwazim bêjim lêbelê hemû jî dema mijar dibe zimanê Kurdî dibêjin karê siyasî pir mühim e divê em karê siyasî bimeşînin lêbelê halbuki xebatê ji bo ziman îro bi taybetî divê derkeve pêşiya hemû xebatan yani ji xebatên siyasî zêdetir girîng e xebatê ji bo ziman sîleha ku niha destê Kurda da Kurd pê bikaribin hebûna xwe biparêzin ziman e ew zimanê me jî bêj bîrkirin yan em lê xwedî dernekevin tu argûmanekî destê me de nabîne ku em bikaribin hebûna xwe biparêzin wekî gelê Kurd mixabin ew rewşa ku partiyên me rêxistinê me yê siyasî tê de ne rewşa ku hewceye zêdetir bê rexnekirin kekê Sophie yani dervey İstanbul'e az xebatê we dibînim yê hezkurt li İstanbulê dimeşîne li Enqerê jî car carna ez dibînim di sosyal medyayê da em dibînin dişopînin lêbelê li bajarên Kurdistanê pir zêde deng tune em nabînin gelo li bajarên Kurdistanê wisa tê gotin ku yani herkes Kurd e Kurdî dizanin em Kurdî diaxifin pêwîstiya me bi perwerdeya Kurdî nîne gelo ji ber vê yekiye dengekî zêde li wan dera tune li gorî İstanbulê û li bajarê din yê Tirkiyê yan tiştekî din heye yan jî em bêjin gelo kêmasiya we weke hezkurd e tenê zêdetir li ser İstanbulê Enqerê İzmîrê disekinin û bajarên Kurdistanê tên jî bîrkirin ez bi xwe sala 2022 yani 3 sal berê Diyarbekir Amedê jî li ber dibistanekî me xebat kir bu nûçe jî lê tevî dildarên hez Kurdên al dildarên zimanê Kurdî li kêrê bin hewl didin xebat bikin belavka bela dikin em bibêjin ji xwe evkê me nûçeyê me yani ji televizyonê Kurdistanî ew jî televizyonê Kurdistana Herema Kurdistanê yani em bêjin Rûda Kurdistan TV Kurdistan 24 îsal kanal heşî vebû ji vana zêdetir mixabin televizyonê Tirkan jî televizyonê Kurdan jî nakin xeber mixabin yani lê eviya heye medya civakî êdin eviya şikênandî êdin medya civakî tesîr li ser pirê tişta kir ji ber ku me îsal hewl da bimeşin herin Enqerê û ji ber ku me daxwazê ew bi fermî jî got dov pê partiya demê jî tişek wek em dixwazin me dersa mecbûrî heze wan jî bilê bikirin baş e û hêvî dikim di pratikê da jî nîşan bidin yani xebatê ku em dikin tesîr dikin ez wî dibînim ji wê bonê ez hêvî dikim tabî em jî ji
خواتی باش که جوان سود بگیرن. هیچ دیگه امروز هر سود بگیرن. لکه دیجیم برابریم فرق نکه. لکردستانی لترکی لآوروپا لکه دیده و فرق نکه. حوجه اوک امروز هر سود بگیرن و ام ببیشن چقاسا ام ببیشن دولت که کردان تنبه دبستانه که وانا فرمی سازی که جبوی زمانی تنبه جی ام بران درفتی تکنولوژی تلفنی باش بکار بینن. و خراب نینه تصویر که باش هیه و پر انسان جارنا که پاسیا خوشمراتین زمان لی ام توازن تنی که پاسیا خونین زمان هر کس برا برپرسکاری خوبینه جی. بچخه ابی ده باشتر بده. که جوی ام بر به داویا برنامه چون وقت پرسه که داوی از خازم بیشم yani وقت حس کرد هون به کی جان رخصتنی میل اروپای نوات تکیلی دانه یان رخصتنی که ولو هیل اروپای که هون پیراد تکیلی دانه به هر راهن کارا بمشینه. yani از ناوگا پر یعنی اروپا در روزا و یعنی اروپا در روزا و دانینه. yani me dest bekiriye سازین کل سر زمانم همیارا تکلی دینن ما دست به خبات کر هنگ جا کوملین ماموستا هنگ جا کوملین زمان هنه لی امی بانا باش بنرونشاندن yani جارنا او mesela ایروز مرا سازی که در با هات پیروز باهی سپاسیا خوش مرا شانس bu خباتی لترکیه جبرکو هم ستاتیا کردی تنینه و هم جی حتی نها کس عالی آواکی فرمی و اداری yani ne خبتیه امجارا یکیمی خبتانه جمرا پیام شاد بو اسکی پاش بو yani em saziyên pranî li ser ziman û li ser çanda hunera Kurdî jî em ê bi hemiya re têkiliyê xwe deynin. Qet ji bûyî me giring nîne em bibêjin nêzî A partiyê B partiyê cê îdeolojiyê ji bûyî me farq nê. Hevpariya me hemû Kurdan ziman e û wek wê jî anî ziman giringiya wî hevpariya me ziman e. Em ê vî warî da kêmasiyê me hene ê me bi xwe jî hene em ê vana baş bi cih bînin ji xwe me piştî kongra xwe îsal kongra xwe kir me divêrê da jî dag ragihandin ku em ê bi saziyên dervara jî têkilî deynin rêzîkname me jî li gora viya da rê tê de heye ji ber ku em xebatê xwe baş zêdetir bi kar bînin. Belê yani xebatê ji bo ziman li Tirkiye li Kurdistanê têne meşandin bi xebatên kul Avrupayê jî ji bo ziman tên meşandin re koordîne bê meşandin belkî daha baştir wê tesîrê çêbike. Ez jî divî baweriyê da me û li Avrupayê jî weke hûn jî dizanin pir rêxistin hene bi taybetî derfetê wan jî zêde ne dikarin ji bo zimanê Kurdî di qada navnetewî de jî kar û xebatekî baştirîn bimeşînin. Weke gotina dawî kekê sofî tiştekî din tu dixwazî bêjî? Wekî dawî ez ya bangamazî li hemû me Kurdan dikim. Yek em dersa Kurdî bixwazin. Vêgav dersa bijare ve jî wê baş bû kar bê bixebtin. Di dersa Kurdî a mecburî ji dibistanê serete yani ilkokul heta lîsê bira be mecburî ji Tirka û Kurdaran. Eviya vê hişmendiyê pêşva bînin. Li kê derê em bibêjin vêgav hilbijartine siyasetmedar kî partî kî hat mama bibêjin em ya dixwazin bira keve serê bira di raya giştî da bibe êdin roje. Yek eviya tişkî pir giring e. Tişetînê jî ji wî xizmetê giştî jî yani kamu hizmetî ew jî bi zimanê Kurdî jî bên kirin bixebtin û ji bo zimanê Kurdî bibe zimanê fermî jî daxwaz bikin nameyê yani dilekçeyê ku em ji Wezareta Perwerdehiyê Serokkomariyê wan radişînin ez yani dixwazim însan ji vana numune bistînin mînak bibînin şart nîne aynî bişînin bira li gora xwe kêm bikin zêde bikin lê bira van daxwazê me herin bikevin qeydê wezaretên saziyên devletê ku wisa nebe ji xwe em ê daha yani li ciyê xwe da bisekirin êdin hewceyê em dixwazin demekî Kurd da van îşa en hindik dersa Kurdî ve dersa mecburî hem rê li ber bişaftinê tê girtin û hem jî divê gavekî ji bo statuya zimanê Kurdî. Kekê Sofiya te pir spas dikim. Bernameyeke baş bû. Yani hêvîdarim
پر دردور و گوه بدن وان رخنین ته و دمی پیش ته ببه سدمی هن پیشکتنا بمینه خوشی ده سرچاوه از سپاس دکم هوالین هجا تماشاوان برومت ام گهیشتن داویا برنامه یکدین برنامه تایبتی یا کو ما درباره روژا زمان دایکی یا جهانی ده چکر ما آروار تیوی تماشا کر حیا جاره کدین بمینید خوشی ده سلام و حرمت